Jiyana here normal. Her ceme de yo, her de hiliye. Cıvı sarı de şöyle xubi. Sarı hella hoca. Ket belki bêjim bu çi vloge sarı de dest pê Rastî serkê seharê ye. Saet 8 e, 5 deqîq min dê bîte 8 spêde û ez bêxîrettirîn mirov im ku ji xew radibim. Vê serkê seharê ez ê çim min tiştî îctîmaekî heye bû serşûlê me saetekî ji min dîra bû ew bajarê îctîma li her çend heyva carekê ez çime wê îctîma serkê seharê yanî her 4-5 heyva carekê her 4-5 heyva carekê bi tenê ez serkê seharê ji xew radibim ji dil yanî îlla tiştekî muhîm muhîm nebî dest pê de yê ebed ji xew narabim ez hecê jî nakim ku ez pê de ya radibim. Rastî ew min viya her pîçek ser êk ji vîdyo dixwe baxivim ew reaction video ew reaction video ser armanî û gelek yanî tinde tişt tê de çi dikirin yetsa komêtê can hatibû gelek hecê kir ev yekem vîdyo min e 18,000 dibînin yanî tiştê can hebûn like hebûn dislike hebûn bes komêt hebûn yê can komêtê kirêt yani hem ev tişta tişteke adî ye bes tiştê ez tê negehiştîm ew bi di gelek bêne gelek got gotî ez ê çi fayde ji vê vîdeoyê kem tu dê çi fayde gehîniye me yani tu yê dibînî vîdeoyeke ez ê dû te reaction video ez ê seke me vîdeoyê û reactiona serî çava reactiona bê axifnê ez bi xwe bi xwe ez bêjim yani ez bi xwe em heş ku tu min girtî tu yê li mal tu yê ser dike vîdeoyekê tu reactiona xwe hizra xwe de dikey ma ne axifnê te te hizra te de tu hizra xwe de dikey û dibêjî ser vîdeoyê bes ez ber kamîrê dikem yani ber kamîrê û hemî tişt yani min nevê fake kem yani ez bi xwe ez bim vîdeoyê de gelek Gotê dê çi fayde gehîne me yani bes bi vê cabo bes vê bidem ku dê çi fayde gehîn me yani çi fayde tê de nîne ne min program heye ne ez bihim rexnêr ser bikem ne ez mirovekî komedî me ku vîdeoyekê ser êkê çêkem şînî ez komediyê bikem tê de ez ez bi xwe yariyê xwe bikem tiştekî wisa tişta xir nîne rastî û di mayek de jî arman zêbarî min bi xwe yani min bi gel ax Ev rayoyî jî me girtiye ser vîdeo vîdeo dîtî jî û tu zanî reaction vîdeo zanî çi tê dike yani youtuber hemî ê ku digehin bara fitir û rastî bi gela tu hemî zana arman zêbarî yani ev kare diketin kî kî şê biketin xwe nizam kî êk hebît belkî ji dî biketin Kurdistanê. Tişta bêxîreta Eva tişta min e bêxîret e vê serke seharê şarha gelekê hiliya rastiyê ke tu belkî kabînê jî de dibînî û pir ceme de heta vêrê nede mînûs êk e. Vê vîdeoyê de min diviya tiştekê bikem ku ez wehîn pêk ve vê vîdeoyê de yanî ez wehîn pêk ve vê challengeê bikin. Hiştî challengeekê dikin ku em ez dev xwe hîn ji dev xwe dê hinde tesîrê bîn dê sekeynê û qewmiyeta we dê bêjin ku heve kîş dewletê yê ji kîş erdê no sê ixtiyarê dayne mirovî li binê û ez ji dev xwe lê girim ji dev xwe ca kes bila xişe neketin ez cê vê vîdeoyê bînêtin. Berê xwe bide û dê pêk veke. Kes xişe negetin û dîf herin heta xilas bît ka dê kêş çend ya xelet ke û çend a dirist ke û ka ez dê şiwebe man hîn dê ji min ben. Binî de paş caba xwe bêjin ka hîn çend a we xelet kirin we çend dirist kirin. Bes tiştekê nî min di vîdyo dixwe zêde kem. Bo ew vîdyo berî vê vîdyo ez bîme xwe vîdyoya we dimayî vîdyo min îna xwir komêtin tebhan. Ez her vîdyoyeke berî vê min girtî bînme xwir. Berî vîdyoyeke nî çêkem. Di sê komêtê youtubî yê def min yani ez xweş in. Di her vîdyoyekê de heke ez ji bîr nekim hinde cara tê în me xwarê û sipasiya we kem. Ca di vê vîdyoyê de ewil kes ku yê min divit min ji dîtîn yanî komêtê de rastî hemiya dixweş bû bes min sê manî viya bi sê lê bigirî min jî sê lê girtin. Ya komênta êkê ev jî ev e Dilîn Dûskî. Gelek spas bi te Dilîn Dûskî. Ya duwê Rojko Notone. Gelek spas bi te jî. Û ya sê Berwarî II. Şîşko. Ev behsî wî dikete wê PUBG de wê qelew zombî de. So gelek spas bo va komenta û bo hemî komentê bo min tên û vîdeo bê jî de sê komentê dî lê girîn û Silavê xwe vêre gehîn me. Berê em dest pê bikin, bi wan hevê heta nike kanalê min subscribe nekirî bila biçût min kes subscribe ket dê memnûnê we bim û dê vîdeoyê baştir çêkin yanî te dest pê bikin. Ewil tesîr wekî hîng bînin nûke sekene ser û çavê to belkî hîng bizanim ser û çava beribtir bin teqen zanê de Polondî ye an Danîmarkî ye an Emerîkî ye yan jî Brîtanî ye. Xwe def min xwe ez xwe dibêjim ev pîrejine şiklê Brîtaniyan te. Hîn jî sekine çîn bû Brîtanî. British hewilêk xelet. Yanî şansê ewilî û xwe de eve zehmet in eve bora pitirê wa hemî hiştî yek in. Mongoliyan, ez nizam Mongoliyan kî ne, Filîpînî ye an Yabanî ye? Ez xwe diçim bo Yabanî. Bes Filîpînî jî tasan e. Keme Filîpînî. Lê min got Yabanî! Baş, êka dî. Xwe dê heve bes dune. Îtalî ye an Kenedî ye? Silav sekene çavê tu yê Îtalî Îtalî Wey Xwedê ye ve çenda çenda law e. Ay çenda law e. Ev xwe ez bêjim Rûsî ye. Hîn jî law sekene. Yek du sê. Du bi sifir. Herçî xelet kirî jî bila dirist neketin, di mayekê de bêjîn kî fayde bît. Xwedê ve şiklê pîçek şiklê hindî adet Peruvian çewce. Hema ez di wê li de. Pa Xwedê bizanî. Xwedê bi şansê bizanî. Wey Xwedê ve çi? Doşç Almanî an Îrlendî. Nêçe de. Ez got çima Almanî. Bab Xwedê me ew zanî. Walla yanî ev hizre ev ev vîdeo ev vîdeo vê gavê çi dikem ev hizre min ji youtuberê taben dî standî bes min nesekiriye û çi xişê jê nakem. Ev e îranî ye yanî bê êva û ve îranî ye sadê sad. Wişe em pên zanî. Min duyê xelet kirî heşta. Ev e Îtalyano, sedê sed Îtalyano e. Çi nîne, çi nîne. Wey ev e çi? Ev e çi? Ev e an Sînî ye, Chinese, an Korî ye an Filîpînî ye. Hîn berî min de. We got tu axwe gir, ez bêjim Çînî ye. Bes. Yani walla şerm e. Evet çi? Vietnamî ya an Filîpînî ye? Hemî hemî erne gelim çine Filîpînî. Bo xwedê ma zanî. Heçî gelmî jî hatî dirist e. Hmm. Hmm. Yani kesî ne berê xwe de mirovî mirov ser çavê te law bînî. Ez bêjim Astralya. Wow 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 wow. Oy. Xwedê ev ne Yemenî ye. Yemenî wisa tireş nînin. Çima kî? Sanaye ne ew ced. Zanî ez ê zîrek em zîrek. Oy bismillah. Bulgarya Meksîkî. Bulgarya. Kîrê Meksîkî sot canan. Û ev ev ê vê vê tam zanî. Tirk nav da. Amerikan an Frens. Ez bim Fransa çimku Fransa pitir zor nan û tişt û xwarina û piçeka meşhûr e. Heçê divêt bi xwe bikete Tirkiye ez ê gema Fransî ya Xwedê ez ê zîrek im yanî bê meth ez ê zîrek im. Mara ku an Pakistanî ye. Ez bim Pakistanî difnêt xwe jî digirim û ca ez ê gema Mara ku. Wow! Ev e piçek hîla tê de manzara çav yanî tu çawa zanim bes du mîkan ez dikem ev e hema. Na. Ez ê çûme Yunan. Şiklê wedet. Me dît me ewilka gotî dike me dî awa dî. Ev e çi? Ev e Lîbya an Sudan? Sudan. Hu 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 hu. Xuda ez ê şansî lê de. Ev e 17 çû. 18 eva 18 ye. Her xeletiyê xwe bixînin. Ku dê kîş me pitir kê. Çeke tu piya bersiva xwe jî bikene di komete de û dê sekeyne. Ku çende dirist kê û çende xelet. Ev e Yemenî ye, Ustralya an Îsraîlî ye. Îsraîlî ya nî bo rastî. Me nizabe ders û kê dikene an ne zîke me. Isna Yemenî. Lê min got dike me Îsraîl. Ooh. Chinese. Bê baba. Tê hema tu zanî ez ê zîrek im. Yani ev navê Nerûcî ye tê de. Nerûcî. Yani vê te zanim. Ukraynî ye çimku teqan cirkê Nerûcî ye jî ne ev e sadesat ez çikî Nerûcî ye tê kulturê we. Mijo ez xelet ke dê bînim ey ev jî xwe danît alem wêrê jî tu nizanîtin. Ez xwe dê bêjim Albanî ne Albanî. Hema xwe ji bo nerûçî ne derketî. Hin jî wekî min vê şiklê xwe beşerekê nadet, qewmiyekê nadet. Bes ez ê keme Sur Afrika belkî. Hoho honey. Ev jî dîsa. Ev şiklê biçikê Nerwîçî der. Bes şiklê Rusya jî der. Çimku min gelek biçikê Nerwîçê şiklê vî de. Û vê ez vê bizanim ji bê ve û ve. Nerwîçê hin jî bi xwe yekê lê bigirin. Wey. Ev Pakistanî ye. Ê Pakistanî tê de nîne. Hediya can e jî. Hindî ye, Misirî ye an Îranî ye? Îranî ye. Di mahîke bi tiriskê. Defme bi xweş an Îranî ye an Hindî ye. Ez ê Hindê lê de. We dît? 15 min dirist kirin ji 23 ya. Xwedê min bi çare dixelet kirê. Kes hêlê neketin û rastî jî bêjin ku ez çend xelet kirîne. Û heke ez vê pitir vîdeo tu sa çêkem ku ez û hîn pêk ve wisa pelbijêrîn û yanî pêk ve hîn dubare pitir hîn jî beşdar bin tê de. Binî ji wê jî bo min binivîsin. Û dê ev bû vîdeoya biroke û heta vîdeoyeka dî berî ez bi xwe re xwe xwezim here qenatê min subscribe bike û like bike û ceresê lêde û instagramê min jî follow bike û heta vîdeoyeka dî peace.